Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş. Giştik hatin li kêleke hev sekiniyane. Mîna eskerê ku di resm û geçîdan de Mîna eskerê ku di resm û geçîdan de disekinin li pêş zabitan e. Qîzên Cizîrê jî ewanî sekinîne li pêş Memê Alan padîşahê Kurdan e. Memê hespê xwe da ber zengwan e. Heywan xwe xwar kire û da bi çargavan e. Hat û sekinî li sere qiraxê kaniya Qestelê di nav koma qîzikan e. Memê got Esmerno Zerîno, Esmerno Zerîno, Esmerno Zerîno dilê min dihêre, sedcarî dihêre. Roka me hilatî ji mala Xwedê ji aliyê çiya û şewq û şemala xwe daye dinya gewrik. Şewq û şemala xwe daye dinya gewrik û çame dor û dor hawêre. Ez nizanim anha çi wext e û hema dîsa siba we bi xêr e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. ده ويل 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 فلك دوران ويل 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 ارش دم دوران ويل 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 ارش عجب قرانا ويل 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 غريب اللي مليانه ويل ويل. عفوا. Hema mem neriye çerqên kete kemberê zîvîne yên keçane. Bo şingîna bazinan û vizîna xilxalane. Tevan bi hev re pişta destê xwe li erdê xistin û rakirin li ser dilgirêdane. Gotin silava te li serê serê me û herdu çavan e. Ji ber çilengiya me mê ji ser serên xwe avêtin mîratê hîzaran e. Giştikan hîzar avêtin berkaniyê ser nihêtan e. Li ser kaniya Qestelê bû bêndera hîzaran e. Mîna ku mirov here sûka qumaşan e. De wîl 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 wîl. Felekê dewranê wîl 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 wîl. Ev çi dem û dewrane wîl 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 wîl. Ev çi ecêba girane wîl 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 wîl. Xerîb û dilê milyane wîl wîl. Da wîl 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 felekê dewrane wîl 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 ev çi dem û dewrane wîl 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 ev çi ecêba girane wîl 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 xerîb û dilê milyane wîl wîl. Li ser kaniyê bû kurmanciya gewr û biskên qîzan xuya bûne li ser riwane. Tevda li pêş memê sekinîn û gotine de ka bêje te çi emre û çi ferman e. Memê dên û bala xwe daye wan giştikan e, dît ku tenê Zînê bi tenê hîzar navî tê li ser çavan e û derketiye ji nav koma qîzan e, pişta xwe daye Memê û berê xwe daye çolan e. Memê got heywax, heywax, heywax û 100 carî heywax li vê tenya me bi xwe da, li vê ecêba giran e. Taba min gişe bir telef çû, taba min gişe ber telef çû û nema zanim çima zîn li min venagerîne silavan e. Da wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewrane wêl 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 wêl. Ev çi ecêba girane wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyane wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewrane wêl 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 ev çi dem û dewrane wêl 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 ev çi ecêba girane wêl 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 xerîb û dilê milyane wêl wêl. Ji berê de heye gotineke mezinan û kalan e. Dibêjin tu caran aminiyê nabe li bextê jinan e. Dilê wan mîna tayê kirengan e. Gobal wa dixe wa bi xwe re dibe û venagerin bi rojan û bi mehan û bi salan e. Hele ez ê bakim û meyzekim û binerim ka Zîna ji dan diket û şûran e. Memê bang kir û got lê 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 xweşikê lê rindikê lê delalê bi çavê min ez memim û tu jî zînî. Ez kurê mîrê Mixribiyan im û tu jî qîza mîr zengînî. Ez serdarê 1500 xortê Kurdan im û tu jî xatûna 41ê cêriyê kember zêrînî. Ez xwediyê şûrê lahûr im, tu xwediya himêliya zêrîna biçînî. Ev bû şeşme ku te serî li min û vî heywanî digerînî. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û bêmilyan e wêl wêl. Da wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dêmilyan e wêl wêl. Te pişta diya pîr û bavê kale û herdu kokimên apan didî dîwaran bi hesreta dîtina min dihelînî. Di wan gotinên ku me di navbera herdu textan de kiribû di bîra xwe de nayînî. Tu ji bo çi silava min bi guçê çavan hiltînî? Nizam belkî ji ber ku tu bi welatê xwe ketî û lewra bi min re tu nefsê dikişînî. Ango tu dixwazî min bi diz û celaliyên Cizîra Botan bitirsînî. Piçkî kerem ke û berê xwe bi vir de ma tu min û vî heywanî qet nabînî. Tu vê hîzarê li ser çavên reş û belek qasekê hilînî. Bi ser û çavên gewr û şemşîtî li min bimeyzînî. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Ev bû saetek bersivên şûrên ku bi te re dikim ji bo xatirê Xwedê tu yek bi yek li min vegerînî. Ku tu vê jî naxwaze bikiye bê kêmayê bi du şûran tê birînê dilê min î pepûk û melûl û henûn û reben bikewînî. Weke hekîmên zana tê devê birînê min bişo bi nerîna çavan û bi şûran bişidînî. Tu bi hesreta wê şevê dikî ku tu hesretan di dilê min de nehêlînî. Zînê got, Lolo Memo, Lolo Memo, Lolo Memo, ez bi heyrana wê bejna te mo. Mîna tayek rihan li qelemo. Ku tê de tune tu ku gul mute ji derdê min re xweş şîfa û bi melhemo. De wêl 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 wêl. Ev felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û li milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi eceba giran e wêl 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 xerîb û lêmriyan e wêl wêl. Afwan. Pardon. Tu ji derdê min re şîfa û melhemo. Her gav kedera dilê min e bi kul û bi elemo. Ji bo xatirê te ez çilo ranakime serê lêvan e. Hema li xwe li paş xwe binere tê bibînî ku hemû xelkê Cizîra Botan li me dikin temaşa ne. Eba bozê bajarê me karê wan e dek û dûlab û fitne û bêbextî û dûbaran e. Ji sibê heya êvarê digerin û dibêjin Xwedêwo, Xwedêwo, Xwedêwo tu ji me re bişînî şer û pevçûnan e. Dibêjin Xwedêwo, Xwedêwo, Xwedêwo lê niha ev e xortê xerîb ji bi qîzê me yê Cizîrê re. Şûrek bikira û yan peya bibe li cem wan e. Berî giştikan xwe hazir kirine û destê wan li ser şûr û sîlahan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û lê milyan e wêl wêl. De wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Afwan. Hela tu vê carê binere li şûrê wan e. Gişa şûrên xwe bi çar tiliyan ji kalan kêşan e. Ma çavê min rijiyaye. Ma çavê min rijiyane ku ez vê çerşefê li ser çavê xwe rakim li cem van qîzan e. Welleh, welleh, welleh ku ez çerşefê bilivînim ji ser çavên xwe wê bajar gişkê hilweşe van deran e. Wê me herduwan bavên berê devê şûran e. Ma tu nizanî ku berê xelkê Cizîrê bûne sê bendan e. Ma tu nizanî ku birrê xelkê Cizîrê bûne sê bendan e. Wê li ser me bi hev kevin mîna guran ji erdê hildin laşê mêran e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û lê bilyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Şev baş, roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan û versiyona rehmetiyê Rojê Lêsko beşê 33 emîn qediya. Ez hêvîdarim dilê we bin dilê we be û nêqusûra min efû bikin bipirin him ji diwarê hunerî de jî û ji bo huzûrê jî û ji bo hemû tiştî jî. Zor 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 spas. Ez îro çi ez çi karim ji wan bêjim. Neqla min pir dirêj kir. Lê îro zê bihewilînim ez mihawela bikim hewl bidim û ez bi kurtî bêjim. Ê min dira min ev jî dîrok e gerek mero ev jî dîrok e. Ez ê vîna me bes mucerred ev çend xalên wilo ew ê wilo hinkî ji vir hinkî ji vir û ez ê vîna biqedîm bi vî rengî ji min qebûl bik wilo. Ez benî Ereb wilo dibêjin pir unsurîn Ereb û Ereb ew in şovînî ne gelek yanî Hitlerî ne hûn kar wilo jî bêjin ew. Ereb Ereb dibêjin min e ji ê Seyyidina Adem heta naka heçê ku misilman ew Ereb in. Hinek hen wilo dibêjin ew. Gelek ji wana tendans yanî tendansê wilo hen dibêjin. Û Ereb şovînînî wilo ji ser zimanê xwe jî gelek wilo xwe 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 çawa dibêjin xwe dinepixînin û min gelek cara bihîstî ha. Min gelek cara bihîstî û dibêjin çi dibê lîsan û dad yecmeuna yanî çimkî herfa herfa dad di zimanê erebî de heye dad ne dê û ne vê û ne dad. Didê îjî em kurd wextê dibêjin mesela gotina damîr em dibêjin zamîr. Dad li cem me kurda tune. Bes ji bo ku ez pêş wekim bi nimûne lîsan û dadî yecmeuna ew wilo dibêje. Wellahî min bîstî gelek derba jî hinek ji wana ha yanî bikûn ew ji xafil in ji hebûna min nava ez bikûn dûrî wan me lê guhdarî dikim. Dibêjî ji însanê ku zimanê erebî zanibe mustehîl tu zimanê din nema kar bizanibe. Ê divê lîsanî dadê yecmeuna ez ji aliyê xwe dibêjim lîsanî l-paî yuferriqukum. Yanî we ji hevdû dixînin. We nagîne hev, we ji hevdû dixînin. Heger lîsanû da'ê we digîne hev, lîsanû l-paî ê pê herfa pê we ji hevdû dixînin. Min niqa dûr û dirêj ser deng kir bes wext min rema yanî hingî dirêj bû. Çar mêga stend. Îca otomatîkî ez avêtim ser tiştik di. Awa di jî rabûm ez ê derbik di ji dubara bikim ji we re wextê beşik di ji desta Memê Alan ez ê vegerim ser û bê ka îçtîhada min çi bû û hêvîdar min fêdak li we bibe. Bes li vir ez ê vê bêjim. Sala di dawiya meha Gulanê de hema karim bêjim. Di dawiya meha Gulana sala 1976 Yani piştî mixabin hezar mixabin piştî têkveçûna şoreşa Kurdî a Serok Berzaniyê Nemir bi salek hûn karin lom bêjin. Îca li vir munazemak heye, munazemak heye partîk e, partîk siyasî ye. Hizbek siyasî heye bêtir tê hesêb li Fransa eno mutatarrif mutatarrifin yanî. Bes ê çep e, ne ê rast e. Muteterrif in yanî. Bêtir trotşkîst in ha. Bêtir ê trotşkîst trotşkî wan an. Seroka hin ehlî tlagiyê çû teqaud ava ku dosya girtî nizam çi wala. Bes wî çaxî ehlî tlagiyê lagiyê. Bes navê hizba wa çi ye? Fransî dibê la lutte ouvrière. Yani mero kar lo bêjî. Em ji bo min tercüma wê li berxwedana karkera. Ê ew her sala, her sal dawiya meha Gulanê sê roja festîvalkê çê yanî mehrecankê çê dikin û xelkê dinyayê cîhanê giştî diezimînin û û ew yanî hin hefelat in yanî musîqa ne dawet in vir duwê de. Wela wê salê bi xêra camêr Kendal Nezan serokê Enstîtuya Kurdî, Mehad el Kurdî fî Parîsê, Enstîtuya Kurdî li Parîsê û a bi xêra Îzedîn wî çaxî enstîtû tune bû a. Wî çaxî enstîtû tune bû, çalakiya Kendal hebûn û ji wî çaxî di merokar dest pê kir. Ji ber ku nih xwendina xwe xilas kir û xwe ji dûr can dayê dê merokar wilo bêje. Û bi rastî jî bi xêra hunermend Îzedîn Temo û hevalê min jî yani. Xwedî gelek xweş derbas bû. Bes zane çilo hebû. Ew firqa reqsê jî a Kurda hebû. Ez jî di nav firqa reqsê de bûm. Nav wa de rehmetî Ehmed Bawerîn jî hebû. Nav wa de Mihemed Hesen jî hebû. Jêr dua bikin yanî Xwedê wî şefa bike Rebbî. Hevalê min ezîz e. Ew jî Uzeydîn Temo jî ye. Û gelek din hebû ez min nav nakim ez naxwazim wext derbas bim her wî tiştî. Bes ewek hebû mehrecan yanî wek dibêjin mesreh se çar mesreh dabûn me. Mesrehek hebû a ewê bû. A mehrecana tev mezin bû. Ew di wir de Ezîdîn Temo rihê wê derxist. Heta heyecan bi elemê ket. Elemê Ereb, Tirk gişî. Îja Qasimlo jî rehmetî me re bû. Rehmetî Qasimlo. Hûn wî nas dikin. Yanî kese kesetiya ke dîrokvaniyê û şoreşgeriyê di di warê kurdetiyê de. Yanî Eyraniya çawa li Qazî Mihemed kirin, wilo li Qasimlo jî kirin û ê ku pişt wî jî hat, wilo kirin. Ev dijmin tulo tim wilo li me dikin, em çawa bikin? Ma heviya me Xwedayê gewre. Xwedê zalima re nehêre û bijî Kurd û Kurdistan. Hema ez ê wilo jor bêjim. Ez mehrecana mezin de wextê ku Ezedîn Temo lê xist, yanî pir xweş kir. Îca tinişt ew ê hebûn, tinişt Qasimlo hebûn, Qasimlo ji me re got, ê nizanim yanî piştî wê na wextê firsa çêdibû. Yanî navberek me da xwe, yanî me cebhevdûr şexlî çawa derbas bû, çilo bû, çi erênî bû, çi nerênî bû. Îca di vir de Qasimlo jî dihat û spasiya hunermendan dikir, çi reqsvan, çi çi çawa çi dengbêj, çi hunermend mezin walla. Bes Qasimlo got, got wextê ku Îzedîn Temo lê xist, Yek me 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 jî dîta. Yekî ereb rast ewê xwe cilê erebî li xwe kiribûn û gopalê xwe gerand. Bes yek yek Tirk jî tenişta ewê Qasimlo wîna ê Tirk qey te Qasimlo bi Tirkî zanin. Got eva bê şek û şibhet eva Tirkî ev musîqa. Qasimlo ji got bê şek û şibhet ev musîqa han Kurdî ye. Bes ê jî ê Qasimlo got got ya yek ereb ji min re dibêje ev çi ye? Me got got musîqa Kurdî ye. Got ma Kurd çi ne? Got jî Qasimlo serî heta min ji got Kurd ser erda xwe û teqrîben wî çaxî ya bî û 35 milyon hene li Tirkiyeyê ne, li Sûriyeyê ne, li Iraqê ne, li Îranê ne ser erda xwe hene min dûr dirêj hin a jeopolitîk rewşa jeopolitîk a Kurda ji war got. Êjî got dawê eva ku min kurnê berûtîna dawê dawê ev qa yanî Serî heta binî yanî nuqta danî ser herfa ji bo wîna, nuqta danî ser tîpa dawe dibe ew axuyî kulna misilmîn kulna ereb dibe em giş misilman em giş ereb in. Ha ev erebê min ev erebê we ye ev erebê me ye em çi bêjin. Dê kulna misilmîn kulna ereb. Ez vîna ji bîr nekim ji gelek muhim cidden yanî mesela di wê de Kendal Nezanî Kendal Nezan jî rolek wîna heta min xwest pêwîst û girîng hebû. Çimkî wîna yanî heçê heçê ku qetê dewr digat Kurda çi a reqsê çi a dengbêjî a hunerî yanî ew wî berê wîna yanî notê xwe hezir kiribûn û bi zimanê Fransî wek bilbil ha diştexilî û dûr û dirêj yanî rewşa a Kurda Kurdistanê jeopolitîk hemî naheyê de a civakî giş giş û zilmetiya ku li Kurda dikin yanî ji bo hemî xelkê cîhanê bi wa da naskirin dida. Saeta wî hezar carî xweş û a Ezedîn Temo. Jî gelek xweş û a Qasimlo jî gelek xweş û a heme hevalê ku îştirak bûn çi reqs çû dengbêjî vir duwê de. Bi mehrecana mezin ez wê bêjim gelek Izedîn teme xweş kir û ew tenê bû bes di ê biçûçik de Izedîn derna jê ji min re digot wer tu jî wer ji xwe re çend stranê bêj. Xwedê xêra kendar jî û a Izedîn Temo jî mezin bike. Wela min jî çend stran digotin wan dera de. Û rehma Xwedê li Qasimlo bijî rehmetî û bijî Kurd û Kurdistan. Bes ez çi bêjim? Ez vê jor bêjim wextê ku ereb dibêjin lisanî dad yecmeuna û ew ê ku dibêjî jî yanî mustehîl ê ku zimanê erebî zanibe û tu gotin bar dernake. Ez karim ji wir bêjim 70 sedî ji ereba nizanim pê bila sivizîn. Pê pê. Ez ê der bigirim ser serê me serê me gotî ha. Bera welo xwe quran nekin û ne xwe nenepexînin. Ez çi bêjim were avaya jî ez wê dixwazim ava. Yanî îro got yanî peyamek min heye ez ji wer bişînim ê min ev ha. Û min bixwazin min karim bêjin û xelkî jî vî tiştî dizanin. Ê min ji bo min îştîha dike jî ha. Ew çawa dibêjin? Însanê ku bî çiqa yanî xwe nepixînin jî bi fiqa xwe va yek Ewropî bû misilman, va nizam kî bû misilman, va nizam kî bû misilman. Wilo xwe ê ku dibin mesîhî ji ê ku dibin misilman pirtir in ha. Ez ji wer bi rastî dibêjim ha. Ê ku dibin mesîhî Hema Êzîdî. Taban vayata ne ku ez wa teşcî dikim û teşcî dikim û saeta wa xweş û bibin Mesîhî vir doyê de. Na na Kurdiyat Kurdeyata wa diyaneteke berî hemû tiştî ya. Ez wilo dibêjim wara. Bes yanî wilo xwe ew dikin me heçê însanê ev ha îştîhada me. Heçê însanê ku bûyî misilman werî bes xelkê gotî ya. Ew giştî piştî ku misilman nas dikin bê baş e ku me misilmantî nas kir berî ku em misilmanan nas bikin. Em dixist vê ji war bêjim. Mêrê Ereb got ji war dibêje ez misilman bê ew axûyî kulna misilmî kulna ereb bê erê birawo birê birê me em giş misilman em giş ereb in. Û ku ji war dibêje ez ez ereb im ew jî dibêje ew axûyî kulna ereb kulna misilmîn bê erê birê me em giş ereb in em giş misilman in. Ev ê ereb wilo dibêje. Ez ser vê wê dihêlim ser vê na ez xêr xêr û xweşî dihêlim bêvîn di xêr û xweşiyê de. Xwedê hifza bike ji hemû nahiyên û umûrê we ê dinyayê û axretê giştî jî li gor ku dilê we dixwaz bimeşîn. Bibin xêr û xweşiyê di emanetê Xwedê silav û rêz bi xatirê we.